Pilen germe çılın dınav zevyan da, restorantan da, kafeyan da, u kerteyn cuda cuda sanayi da, u bi sedan zarok, genç, jin, mêr kar dikin niha hemal beramedê nav zeviyekî pembu da me ku wextê aşêv ya aşêv dikin demek ku em hal dîmen giştî din hêrin piraniya temenê wan piçûkin gor amarên saziya daneyan tûyîkê nêzîkî milyonek zarokên karker hene lê li gor amarên ne piştrazkirî ne fermî ev reqem li dor 4-5 milyon hat ve zêdetir be jî tenê di 306 roj wate di 3 nîvê destpêka sala 2025 da 19 zarokên karker yê ku karê giran da sanayî da pîşesaziyê da ji ber qezayên kar canê xwe ji destane enerjiya wan gelekî zêde ez ê mayka xwe dirêjî wan kin qewet bejwere. Eyvallah xalo û xeyratın. Sabî gelekî spas çika xweş çapetkî. Eyvallah xweş te razî. Sabî çend salê tu bîşetkî? Pır'a 4 sal. 4 salê. Eyvallah. Yani ne vakti mektebê tu nav zeviyê da çapetkî tu şima tê dixebitî? Eyvallah xalo mecburiyim çer. Mecburî. Tu çi sınıfa çenda pola çenda? Mahya heşta xwan. Heta heşta xwe? Ha. û ji şunda te berda. Çima te devam nekir? Ya pır'a xalo nizam. Nizanî. Ha. Hûn çend xuşkûbiran hat nav zeviyê da ne? Em siha bakî. Top. Ji malbata we. Mala mes em siha. Sê hebin. Ha. Emrê te çend e? Emrê me 16 nîv. Tu vê hevdeyê. 16 nîv bê tu hevdê. Ha. Ê baş e. Tu memnûnî ji heyata xwe yan te dixwaste mekteba xwe devam kira? Wallah me dixwast. Te dixwaste. Ha. Lê te nikarî. Eyvallah. Hiç rêyek nîne ku tu mekteba xwe devam bikî? Wallah riyakî hey yani. Çi ye? Ha? Çi ye yani imkan tune ku tu devam bikî mekteba xwe? İmkan wallah ma ya hadi pir geç bu ya. Gelekî spas bi vî rengî demek hûn nav zeviyê din hêrin piraniya wan jinin yê vî deverê ne bi vî rengî karê xwe dikin tabînek ji wan fêdî jî dikin berê xwe li me digirin ka keçikekî ciwan jê dixwazim mayka xwe dirêjî wan bikim karê aşêvê dibin germê da gelek gelek zor e gelek gelekî zehmet e ka neçin neçin fêdî nekin ez bim cewe fêdî nekin hele werin xway merheba merheba işlere bırak kamera tane çavay başı Baş. çend salî 13. 13 salî mekteba te heye yanna mekteba te heye tu çi çenda sınıfa çenda Heft. hafta mektebi kapat ne böyle tu nav zeviyê da içima Zaten mezinim. Mezinim. ha tu mezina malê ji ber wî barê malê ketiye ser te ê baş e yomiya xwe tu çitkî perê ku tu qezençtkî perê xwe çitkî Ziyan nizam. nizam tu qezençtkî hew ê baş e navê te bixêr Hiranur. Hîranûr. Spas Hîranûr. Xwediyê zeviyê kek Adnan jî li vir e. Kek Adnan ez ji wî bipirsim ka wî zarokatiyekî çawa derbas kiriye. Tabii medî tu hinek jî fêrî kirin. Kek Adnan merhaba işte. Merhaba serçava xeyrat. Li Diyarbekirê li Mêrdînê li Rihayê demek ku em din hêrin nav zeviyê de piraniya wan zarokin. Zarokatiya te çawa derbas û te jî van karat Zaroktiya min ji we kawan derbas bû. Di tarımê de, çiftçîlikê de, zorluğê derbas bûye, bîhaviye. Me mücadele kiriye, me pes nekiriye. O ana sal sal em bên xwezî bi par. Tu umîd kî me ji tarımê nemaye. Sal sal em gerî derin. Pembo jî du sê cara me qulubandiye. Ji ber zîpikê, ji ber nexweşiya, ji ber îlaca. Ev e yani. Baş ez vî bipirsim te ku zarokatiya xwe me jî vî îşê dikir. Ev zarokê hani emrê te çend e? 13. 13 salî. Mekteba te heye? Araya. Ê baş e. Tu çima dixebitî? Tu mecburî tu bixebitî. Valla. Çima? Bavim tane dişoğlu. İyice para geçim zor dibe. Cam dibe yekriye tu jimre varım. Hevra bişoğlun. Tu ciya xwe tê çend xuşkûbirane? Em çar hebim. 4 xuşkûbirane. Ez ê mezinim. Di mal da tu bavê xwe dixebitî. Hûn her du tenê. Araya. Baş e. İşekî zor e ne zehmet işte. Valla zinki zor ne pir zor de germe. Lê te dixwast ana çi bikî yani şuna ku tu li vir bî te dixwast tu çi bikî anha. Ana gaz dixwastim hewayê de qilîmakî çêbam bicem anda qola min ji cemê bam vexwara. Qola û qilîma. Ere û çî tos. Başqa wekî dinê te dixwast çi bikî. Binêrin yani 13 salî daxwazên wî jî daxwazê zarokatiyê ne ji ber ku germe qilîma û qola û tevê cîps dixwaze li van dere dikan hene ez vî xwasteka te pêk bînim qilîma ez nikarim lê Abi dikane evrana.
kola ve cips kolaya yani emkanı bir çaresi. Navete çiye? Adem. Adem. Adem te mektebe xwe devam biki yan لا حيام كام دوام كام. devam ki. Ha. Xwazi bibi çi? از خوازم بم پیلوت آبی. Pilot. ها. Xeyalê te xeyalekî gelekî baş e. Hêvîdarim tu bigî jî xeyalê xwe. Wekî Adem anha mamoste bi milyonan zarok yê di sanayê da yê di lokantan da, restorantan da, di navzeviyan da dixebitin. Zarokekî 13 salî xebata wî di îşê wiha giran da tu çi dijî? Xebata wî giran e zor e jî dibe ihtiyacay pê heye em jî îdare dikin mecbûr wan bidin şolandin. Ji bo geçima xwe ji bo ava xwe mecbûran bi wan yardım derê. Yani kirêş xwe li Diyarbekirê gelekî zêde ne wekî di mesrefa rojan. Mesrefe ceyran e, mesrefe anî mektebe ye. Bavê wan tenê vê mesrefê qarşılamış nake yani. Geçim pir zor bûye. Mecbûrî pîrek jî tên, zarokê xwe li mal dihêlin tên, gedê hûr tên. Ji zilamê xwar bivin ya ji bavê xwar ê pîrek zilamê xwar ew jî bivin destek ji wan barkî sûtiye wan derxe. Di nav gelek zeviyet ne em dibînin zarokê ku hê di qumatokê da yê di pêçekê da. Serê xeta ji mecbûrî bişolin. Spasiyet etkin belê rewş ev e ev tenê zeviyeke numuneyeke îro zeviyên zebeşa yê xiyaran yê patatan pîvazan frengiyan tu çi cure zevî bêjî di nav wan da tu wedîtin nêzîkî sî çil kes hebû newse ew 35 hev karker hemû jî karkerên zarokin na wan da çend hev jin hene îro ji roja cîhanî ya têkoşîna bi karkeriya zaroka têkoşîna li dijî karkeriya zarokan e amar gelekî tirsnakin li Tirkiyê li gor amarên ku hatine parvekirin ew reqemê ku tê behezkirin 4 milyon û nîv 5 milyon zarokê karker hene û jiyana wan di bir metresî de belkî di nav giştî kartan da karê herî sivik jî ev kar be tenê tesîr em bêjin germê li wan dike ev jî rewşekî bi vî rengî ya aborî û rewşa siyaset yan jî rewşa civakî ya Tirkiye û Bakurê ku mixabin zarok jî parekî mezin ya neyînî jê werdigirin. Pilên germê çilin di nav zeviyan da, di restorantan da, di kafeyan da û di kertên cuda cuda di sanayê da û bi sedan zarok, genç, jin, mêr kar dikin niha hema li Beramedê di nav zeviyekî pembû da me ku wextê aşêvê ya aşêv dikin dema ku em aha li dîmen giştî din hêrin piraniya temenê wan piçûkin gor amarên saziya daneyan tûyîkê nêzîkî milyonek zarokên karker hene lê li gor amarên ne piştrazkiriyê ne fermî ev reqem li dor 4-5 milyon ha dibe zêdetir be jî tenê di 306 roj wate di 3 û nîvê destpêka sala 2025 da 19 zarokên karker yê ku karê giran da sanayê da pîşesaziyê da ji ber qezayên kar canê xwe ji destane enerjiya wan gelekî zêde ez ê mayka xwe dirêjî wan kin qewet bejwere. Eyvallah xalo û xeyratin. Sabî gelekî spas xweş çapetkî. Eyvallah xwedî razî. Sabî çend sale tu bîşetkî? Qur'a 4 sal. 4 sale. Eyvallah. Yani ne vakti mektebe tu nav zeviyê da çapetkî tişmat et xebitî. Eyvallah xalo mecburiyim çer. Mecburî. Çi sınıfa çenda pola çenda. Mahya heştaqan. Hatta haşta xwan. Ha. û ji şunda te berda. Ha. Çima te devam nekir? Ya Qur'a xalo nisa. Nizanî. Ha. Hûn çend xuşkûbiran hat nav zeviyê da ne? Em siha bakî. Top. Ji malbata we. Ha mala mes em siha. Sê hebin. Ha. Emrê te çende? Emrê me 16 nîv. Tu vê hevdey. Şanzevnî bê tu hevde. Ha. Ê baş e. Tu memnûnî ji heyata xwe yan te dixwaste mekteba xwe devam kira? Wallah midxwast. Te dixwaste. Ha. Lê te nikaribû. Eyvallah. Hiç rêyek nîne ku tu mekteba xwe devam bikî. Wallah riyakî hey yani. Çi ye? Ha? Çi ye yani imkan tune ku tu devam bikî mekteba xwe? İmkan wallah ma ya hadi pir geç bu ya. Gelekî spas bi vî rengî demek hûn nav zeviyê din hêrin piraniya wan jinin yê vî deverê ne bi vî rengî karê xwe dikin tabênek ji wan fedî jî dikin berê xwe li me digirin ka keçkekî ciwan jê dixwazim mayka xwe dirêjî wan bikim karê aşêvê di bin germê da gelek gelek zor e gelek gelekî zehmet e ka neçin neçin fedî nekin ez bim cewe fedî nekin hele werin xway merheba merheba işlere bırak kamera tane çavay başı باش. çend salî 13. 13 salî mekteba te heye yanna اه. mekteba te heye
Tu çi çenda sınıfa çenda? حفت Hafta. Mektebi kapat ne böyle tu nav zeviye da içim ha? زن مزنم مزنم Ha tu mezina mali iş berwi bari mali ketiye serte. Başı yomiya xat çitki peri kutu kazançtki. Peri xat çitki. زين زن Nizam. Tu kazançtki hev. Başı navet abxir. هیرانور Hiranur. Spas Hiranur. Xwediye zeviye kek Adnan jî li vire. Kek Adnan ez ji wî bipirsim. Ka wî zarokatiye ki çawa derbas kiriye. Tabi meditin hinek jî ferî kirin. Kek Adnan merhaba işte. مرحبا سر جواب خير Li Diyarbakirê li Mêrdînê li Rihayê demek ku em dinêrin nav zeviye de piraniya wan zarokin. Zarokatiye te çawa derbas û te jî van karat. زاروکتیا ji wek awan derbas bû di tarimê de çiftçilikê de zorluğê derbas bûye bîhaviye me mücadele kiriye me pes nekiriye o ana sal em bê xwezî bi par tu umîd kî me ji tarimê nemaye sal em gerî derin pembo jî du sê cara me qolibandiye ji ber zîpikê ji ber nexweşiya ji ber îlaca ev e yanî Baş ez vî bipirsim te got zarokatiye xwe me jî vî îşê dikir. Ev zarokê hani emrê te çend e? ها 13 13 salî. Mekteba te heye? اره Baş e. Tu çima dixebitî? Tu mecburî tu bixebitî. والله Çima? بابم تنه دشاغله ایجا پره geçim ay zor dibe cam dibe yekriye tujmure verem hevre bişoğlum Tu ciya xwetim. Çan xuşku birane? em çar hebim Çar xuşku birane. ez ê mezinim Di mal da tu bavê xwe dixebitî. Hûn her du tenê. اره Baş e. İşekî zor e ne zehmet işte. اوله hinki zor ne pir zor de germe Lê te dixwast ana çi bikî? Yani şuna ku tu li vir bî te dixwast tu çi bikî anha? ana gaz dixwastim hewayê de qilîmakî çêbam bicemnan da qola min ji cemê bam vexwara Xola û qilîma. اره û çîtos Başka wekî dinê te dixwast çi bikî? Binêrin yani 13 salye daxwazên wî jî daxwazê zarokatiyê ne ji ber ku germe qilîma û qola û tevê cîps dixwaze li van dere dikan hene ez vî xwasteka te pêk bînim qilîma ez nikarim lê abi dikane evrana kola û cîps qolaya yani em dikane wî çareser navê te çi ye? adem Adem. Adem tu mekteba xwe devam bikî yan ji li heyam ka em devam ka devam bikî. Dixwazî bibî çi? ez xwazim bibim pilot abi Pîlot. Xeyalê te xeyalekî gelekî baş e. Hêvîdarim tu bigî jî xeyalê xwe. Wekî Adem anha mamoste bi milyonan zarok yê di sanayê da yê di lokantan da restorantan da di navzeviyan da dixebitin. Zarokekî 13 salî xebata wî di îşê wiha giran da tu çi dîjî? xebata wî giran e zor e jî dibe îhtiyacay pê heye em jî îdare dikin mecbûr wan bidin şolandin ji bo geçima xwe ji bo awa xwe mecbûr em bi wan yardim derê Yani kirêj xwe li Diyarbekirê gelekî zêde ne wekî di mesrefa rojan. mesrefe ceyran e mesrefe anî mektebê ye bavê wan tenê vê mesrefê qarşılamış nake yanî geçim pir zor bûye mecbûrî pîrek jî tên zarokê xwe li mal dihêlin tên gedê hûr tên ji zilamê xwe bivin ya ji bavê xwe ê pîrek zilamê xwe ew jî bivin destek ji wan barkî sûtiye wan derxe Di nav gelek zeviyet em dibînin zarokê ku hê di qumatokê da yê di pêçekê da serê xeta ji mecbûrî bişolin spasiya te dikim belê rewş ev e ev tenê zeviyeke numuneyeke îro zeviyên zebeşa yê xiyaran yê patatan pîvazan frengiyan tu çi cure zevî bêjî di nav wan da tu wedîtin nêzîkî sî çil kes hebûn newse ew 35 hevkarker hemû jî karkerên zarokin wan da çend hev jin hene îro ji roja cîhanî ya têkoşîna karkeriya zaroka têkoşîna li dijî karkeriya zarokan e amar gelekî tirsnakin li Tirkiyê li gor amarên ku hatine parvekirin ew reqemê ku tê behs kirin 4 milyon û nîv 5 milyon zarokê karker hene û jiyana wan dibir metirsî de belkî di nav giştî kartan da karê herî sivik jî ev kar be tenê tesîra em bêjin germê li wan dike ev jî rewşekî bi vî rengî ya aborî û rewşa siyaset yan jî rewşa civakî ya Tirkiye û Bakurê ku mixabin zarok jî parekî mezin ya neyînî jê werdigirin.